Dîsa li min bû êvar, dîsa xîrîn û hawar. Şewat kete dilê min, ax nalîn û hawar, nalîn û hawar. Ax li min li min li min dayê, wax li min li min li min dayê. Ez nexweş im, bêhal im dayê. Ax li min li min li min dayê, wax li min li min li min dayê. Ez nexweş im, bêhal im dayê. Dayê derdim giran e, dayê dilim wêran e. Ez evzalim dîn û har im, yar halê min nizane, yar halê min nizane. Ax li min li min li min dayê, wax li min li min li min dayê. Ez nexweş im, bêhal im dayê. Ax li min li min li min dayê, wax li min li min li min dayê. Ez nexweş im, bêhal im dayê. Ez dixirim saznare, heft bajar û heft sare. Yar nabûre ber çavê min, dayê bêje ev çi hal e, dayê ev çi hal e. Ax li min li min li min dayê, wax li min li min li min dayê. Ez nexweş im, bêhal im dayê. Ax li min li min li min dayê, wax li min li min li min dayê. Ez nexweş im, bêhal im dayê. Ax li min li min li min dayê. Saet xweş mala te ava her bijî. Ev jî gelek xweş bû. Ev jî aîdî te yê dîsa. Ne gotin û muzîk jî. Tev ê te ye. Evana ji ku derdikevin? Bi kîjan hêsta tê nivîsandin vana? Wallahî demekî di rojkê de sê çar heb min dinivîsand. Û demekî demekî di şeş me di heft me de min nikaribû biqedandina. Yani gora hêstê mirova ye, gora jiyana mirova, gora ku meriv çiqa ji welatê xwe dûr e, ji dayika xwe, ji bavê xwe, ji evîndara xwe. Li Stenbolê nivîsandiye. Bi rastî hinek hinek Stenbolê, hinek li Amedê. Carna. Ya jî ji malbata xwe dûr im, ez nikarim binivîsînim. Yani ev jî qabiliyetek e bi rastî jî. Yani helbest nivîsandin yani ne wek normal nivîsaye, ne wek roman e ya jî hikaye ye em bêjin çîrok e. Ji ber ku gotin tu mecbûrî gora melodî be, gora devokê wî be û gora ewkê wî yanî kafiyê wana gere tev li hev bin. Bi rastî tiştek ez dinivîsînim ez heta karim ez olçiyê wî yanî arûzê wî û lihevhatina wî ez dîqat dikim. Û ez carna dinivîsînim, ez naecibînim, ez diguherînim. Carna jî piranî di helbesta de ez Qelem dikim destê xwe, dest pê dikim, dema ku nuqte de tînim diqedîne û hew dest nadimê. Tu car di vê nagerî ser yanî. Ji ber ku nehewce ye. Îca tu bi xwe jî di ev perda perda spî de belê ew di fîlma de çi bû Sevgî Taşı. Tu li wir jî tu bi xwe jî lîstiye lîstikvantî kiriye. Cara yekemîn ez bawerim Yan di şanogeriyê te hebû ez zanim. Stenbolê ez qasê 10 12 rêzefîlma da ez Stenbolê ji 98 heta 2003 ez leyîstim. Lê ji bo perda spî cara yekemîn e. Rast e cara yekemîn e. Cara yekemîn e. Şanogeriyê jî heye bi te re. Şanogerî ne pirawka ne hindik e. Lê li Stenbolê min got di 98 û 2003 de li Stenbolê dema ku dixebitîm di karê muzîkê de li re di televizyonê de ez xebitîm di rêzefîlma de. Di tiştê reklam da ez xebitîm û pêşî de bûm jî. Lê cara yekemîn e ku di fîlmekî Perda Spî de ez lîstikvanê duyemîn im. Aha duyemîn e maşallah. Tamam em ê benda bisekinin. Ez destê xwe jî li hev bidim. Sankî ew ê pere were. Di wî de ez Mustafa Mustafa mühendîsekî ye. Ez Mustafa dileyzim yekê Amedî ye. Û ew keçikekî ermenî ji ev hez dikin. Evîna wan jî gelek mezin e. Lê ji ber ku keçik ermenî ye Mistefa zî misliman e. Ji ber wî malbatê wan nahêlin û nahêlin bigihîjin hev. Evîndarek dilzîz e û anî yanî Ev ê keçika. Ferhat yani evîndarî dibêje heger tu negihîjî hev du dibe evîndarî. Yani di fîlma de jî heger bigihîjin hev du ew evîndarî ne rast. Rast nabe. Lazim e ke negihîjin hev du. Yani wek destan e. Di destana de mesela Memûzî negihîştî hev du. Ji xwe ku negihîştin hev ji loma em niha behsa wan dikin. Ku bigihîştin hev em behsa wan nekin. Ji ber wî ye. Ez bawerim pir wexta me namîne. Ji ber wî ez hinekê herim mitbaxê. Em xwarin jî nîşan bidin, dû re em ê xatir bixwazin êdî. Belê, hûn dibînin êdî em bêjin aha boreka me jî derket, boreka gul. Îro tu pê me xelas nebû me gihaşt. Me gihand. Îro neqediya, do qediya bû. Îca gihîşt. Gelek xweş xuya dike. Em ê tehm bikin. Em ê tehm bikin înşallah. Lê piştî bernameyê heger em niha tehm bikin tu yî nikarî bi stran bêjî ji ber wiya. Boreke temaşevan êja. Lê gelek xweş xuya dike ji vir. Erê gelek xweş xuya dike. Dest xweş. Spas dikim. Bu alîkariya te jî spas. Çayek jî hebûya. Baş dibû. Çay xweş. Erê ne? Çayekê ji me bişînim ev ê bixwin. Erê ev ê bişînin. Ev ê bişînin. Piştî navê ew ji me re çay bişînin. Navê boregê heye navê kê? Erê borega gul. Gul yani ji ber ku wek gul e şiklê wî. Ji ber wî ya dibêjim. Şorba me jî şorba zozana ye. Ev jî şorba zozana ye. Yani Piranê koçer ji xwe çê dikin. Ne? Bila şorba mast e. Koçer e. Spas dikim. Êdî em ê xatir bixwazin temaşevan nêja helbet bi stranê te gotinê te dawî jî hema bi kurtasî em ji te bistînin û em ê bêjin êdî bi xatir be. Ez gelek spas dikim ji bo bernama te û ji bo beşdarbûnê. Bi rastî jî ji hemû godervanan, ji temaşevanan yê ku me dizanan ku nizanin silavê xwe dişînim. Di serî de ji Amedê re silavê xwe dişînim û ji hemû Bi rastî jî temaşevanên me bila me biborîne me mesaj ji bîr kir. Min peyam meyam ji bîr kir ku ez bixwînim. Erê. Ji wan re hemû silavê xwe dişînim û ji bo aşîtiyê em tev hêvîdar in, em tev dilxwaz in. Bira êdî şer biqede, bira xwîn nerjê û gerîla werin malê xwe, bira esker êdî rehet bijîn. Ev ê ku di hepsê zindanan de bira wan serbest bin, herin ba zarokê xwe, ba jinê xwe, ba hevjînê xwe. Û ez hêvîdar im jiyanekî xweş û nûjen li benda gelê me ye. Her kesî. Gelek spas dikim bi hatina te ez ji gelekî kêfxweş bûm. Ez serkeftin dixwazim di hemû karê te de. Tu ji xweza tî serkeftiye riya te vekirî bez dibêjim. Û em ê bêjin çi temaşevanê ja bi strana bi stranê Ferat em ê xatir bixwazim bimîne xêr xweşiyê de bi xatirê bim. Sibe jî temaşevanê ja sibe jî min ji bîr kir. Sibe jî dîsa meyvanek me heye meyvanê me dîsa hunermend Servet Metîn ew ê bi me re bibe. Serê min deşî, serê min deşî Neke kare kar serê min deşî Serê min deşî, serê min deşî Neke kare kar serê min deşî Ma ev çi hal e? 24 sal e Xort û ciwan im lê por spî û kal im Ma ev çi hal e? 24 sal e Xort û ciwan im lê por spî û kal im Serê min deşî Serê min deşî Neke kare kar serê min deşî Serê min deşî Serê min deşî Neke kare kar serê min deşî. Derdê te çi ye? Tu çi dixwazî? Te canê min xwe Xwedê ji te razî. Derdê te çi ye? Tu çi dixwazî? Te canê min xwar Xwedê ji te razî. Serê min deşî, serê min deşî. Neke kare kar serê min deşî Serê min deşî Serê min deşî Neke kare kar serê min deşî.